Evvelî nîce merheba ji we re. Di vê vîdeoyê de ez dixwazim ku jiyan û xebatên civaknas û ramanwer Theodor Adorno bi we bidim naskirin. Belê Theodor Adorno ramanwer, civaknas û muzîknasekî Alman e û di navbera salên 1903 û 1969 de jiyaye. Berhemên wî yên sereke diyalektika neyînî, hunerweriya kulturî, kesayetiya otoriter, teoriya estetik û diyalektika ronahîdariyê ne. Berhema xwe ya diyalektika ronahîdariyê bi Horkheimer re nivîsandiye û yek ji wan ramanwerên bijarê yên dibistana Frankfurtê ye. Adorno bala xwe gelekî daye teoriyên firotparêz û marksîstiyên civakî û rexneyî û li dijî her cûre rêveberiyên otorîter rabûye û rola takikesan jî gelekî bilind nirxandiye. Li gor nêrîna Adorno, hêza ku serwerê dîrokê ye ne aqil e, xuzeya mirovî ya bengîn e. Wate derê aqil e. Derbarê dîrokê de jî meriv dikare bibêje ku ne xweşbîn e û gotiye ku gerdûn herdem berepêş naçe. Keraset û bobilatên ku têne dîtin jî wekî delîlên vê gotina xwe nîşan daye. Dîsa li gor nêrîna Adorno aqil ango felsefeya ronahîdariyê ji doz û dava xwe ya pêşîn dûr ketiye, rê li ber îdealên mirovhez girtiye û bûye navgîneke bingehîn a biyanîbûnê. Serweriya li ser tiştan vegoheriya ye serweriya mirovan û civak bi serwerî, hêz û zordestiyê re bûye yek. Dema ku civak bi serweriyê re tê fikirîn wê demê jiyana entelektüelî û kulturî jî xwe digihîne rewşekê standard û dibe xwediyê nasnameyekê hişkebawer û parastkar. Di civakê de xwe civandina hêzê rê li ber geşbûnî û pêşveçûnan girtiye û çînên civakî yên ku xwediyê haletên teknolojîk in û dibêjin em ê civakê dewlemend bikin, heman aletan ji bo ku bikaribin zordestiyê li xelkê bikin bikar anîne. Ev rûdan jî ne li gor xwezeya wekevî, serdestî û adeletî ye. Lewre bi vê yekê pêşveçûna rastexîn ji holê ra dibe û dibe sebebê paşveçûnî û hovîtiyê. Adorno wiha bawer kiriye ku ancak bisaya diyalektika negatif meriv dikare tê bigêje vê rewşê. Diyalektik divê ji bin nîrê sîstema diyalektik ahegelî were rizgarkirin, lewre tevahiya civaka roja me ne li hevatinekê tevbar û yekbar e. Lêbelê bi tenê serweriya tevbariya aqlê subjektif ya li ser yekbariyê ye ku bi xweajoya xweparastinê xwe destnîşan dike. Ev rewş ji bo sîstema kapîtalîsmê jî derbasdar e. Diyalektika neyînî jî ew diyalektikê ku cudahî û cihêtiya heynan diparêze wan nake wekî hev û hewl nade ku yekîtiya wan pêk bîne. Di vê xalê de meriv dikare bibêje ku diyalektika neyînî berevajiya diyalektika berê ye. Di warê psîkolojiyê de jî keda wî gelek mezin e û feraseta wî ya estetîk xwediyê naverokeke arîstokratîk e. Adorno li hemberî pîşesaziya kulturî rabûye û gotiye ku divê kultur wekî nesneyekê serfkariyê neyê dîtin û divê huner têkiliya xwe bi sazûmana heyî re bi temamî bibire û erka xwe ya dijber û rexneyî bi cih bîne.